Dan û dixwazim bo te çîrokekî wî bêjim çima ji we re gelek muhîm e. Salê 1956, 57 me se'î kir digel Ebdunasir, Ebdunasir radyoyekî kurdî vekir. Radyoyê kurdî li Qahîre. Ji Ebdunasir ji min re got, got rojek sefîrê Turkan hate nik min. Got sefîrê Tirkiya gelek ew bû, esabanî bû û xeyrî bû. Got rûnişt got serok Ebdunasir me dijminî we kiriye? Got ne. Hûn dostê min e. Got baş e hûn çima dijê me propaganda dikin? Min got min nekiriye. Got ba we radyoyek vekiriye be kurdî. Ebdulnasir got hate bîrê min ku ew dibêjin kurd tune li Tirkiye. Ê min got ev girêdayê we niye. Kurd li Sûriya heye, Iraqê heye, Îranê heye. Got na nikmeş kurd heye. Ve ew tesîr dikate kurdê min. Got ez ji hêdî min kaxezekî spî der anî min daye wî min got kerem ke resmen ji min re binivîse bêje kurd heye li Tirkiye ez ew li radyo tesîr dikate ser wan ez ser çav im. Got axir ez nikarim bêjim ê kurd. Gava tu dibêjî kurd tune ev mesele ne li gel we ye ev e li gel kurdê Îran û Iraq û Sûriyeyê.